Belê, me pê xweş e ku ev rûke wekû tîmê grûpê parêzerên xwebexş yan berevanî kirin ji keysa Behdînan. Ev rûke me seredana Encûmenê Dadweriya Herêma Kurdistanê kir ku me layîhe pêşkêş kir, me daxwaza tesîh qirar temîzî kir. Min destpêkê divêtin amaje bi wê çendê bidim ku em supasiya Serokê Encûmenê Dadweriya Herêmê Kurdistanê dikein, pêşewaziyeka germ li me kir. Her wisa misteşar yê Serokê Encûmenî û her wisa Rêveberê Giştiyê Encûmenî û hemiya pêşewaziyeka germ li me kir. Li destpêkê me viya ew nama me viyayî bigehînîn ev rûke Serokê Encûmenê Dadwerî Sîngekê berfirhe yanî rînişneka berfirhe bi dilekê xweş me îstîqbala me kir, pêşwaziya me kir ew nama medviya peyama medviya bigehînîne encûmenê dadwerî ev rûke wekû grûpê parêzera em ger rînişne xwarê me nama xwe bi têl û teselî me hemî gehande encûmenê dadweriyê. Ya ev rûke me pê xweş Ev e bûye ku ev e derfeteka diye bo me, derfeteka diye bo Encûmenê Dadwerî ku pêdaçûneka pitir û berfirhetir bête kirin li vê keysa Behdînan ku ev rûke bûye dirîşmek, bûye armek, bûye nav û nîşanek li ragihandina cîhanî û ya navxweyî û ya herêmê de. Vêca em dibêjîn me pê xweş e ku ev rûke Ka çawa Serokê Encûmenê Dadwerî pêşwaziyeka germ li me kir bi anehiya Xwedê. Em pêşbîniyê dikîn ku ev pêşwaziye dê bite hokarê pêşveçûna vê keysê berv başî û baştir em bibînîn û supas bo we hemiya ku ev rûkeyîn berhev bûyîn li vêrê ku peyama me bigehîne hemî dezgehêt ragihandinê û di rêka dezgehêt hewe re careka dîtirê daxwaza me Ji Encûmenê Dadwerî ew e ku çawa ev rûke pêşewaziyeka germ li me hate kirin, wisa boçûneka berfirhe, boçûneka baş, dîvçûneka têr û tesel bo keysa me jî bête kirinê ev rûke û înşaallah dîmahîk dîmahîk car bitin û ev keyse ser bigiritin vê carê meqseda me pê ku berf ber serkeftinê biçitin û ev keyse ya bi encam bitin ev care daxwaza me encamê baş pê ve bê. Naverokî nameketan çî bû da? Belê me wekû ya diyar yanî 4-5 laperek me yê nivîsîn ev e bi dirêjahî wekû bêjîn yasa ji barê yasayî ve ji me nivîsîne li ser keysê hemî bi dirêjahî me ya nivîsî nama me viya bigehetê nama diya me viyayî em bigehînîne Serokê Encûmenê Dadwerî ev e bûye. Me tekîd li wê çendê kir, boçûna we bi rengekê yasayî, bi rengekê baştir, yanî pitir têr û teseltir rawistanek li ser vê keysê bête kirinê û ev keyse berçav bête wergirtinê. Ev rûke ka çawa bûye dirîşmek di Kurdistanê de an bijîn di ragihandina herêmî de ev rûke ev keyse berf baş biçitin û û înşallah der encamên baş em ji vê keysê werbigirin. Doxiyan çon e? Doxiyan çon e? Doxî cîrakan. Belê me wekû parêzer me seredana zîndanê nekiriye ev rûke em bizanîn ka doxê wayê çawa ye. Zanyarî me ser vê çendiyê newergirtîne. Çunke ev rûke ev rûke em ê tatîn Wekû bêjîn konferansê me yê rojnamevanî gel hewe yê girêdaye babetê encûmenê dadwerî ve û gehandina vê peyama me heyî me bigehînin. Ratan sebaret be afûy xas ratan çiye afûy xas yan bo derbiçiye. Belê. Me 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 daxwaza kirî bête ladan yanî ev e bête dayêxistin ev keyse. Me daxwaz nekiriye ku efû bo derbiçitin. Çunke daxwaza me ew e madê 156 li ser van mirova bête ladan. Ev mirove wekû Ji vê keysê derçin kesekê yê siruştî bitin yasayî bit wekû her kesekê dît Kurdistanê de bijît. Me min amaje bi wê çendê da ku celsa me ya ev rûke digel encûmenî de em behsê wê di vê konferansê de bikin. Belê me me behsê tête kirin gel wana da ew jî tirêkê xwe re mutabiê dikin. Bi telefona îhtîmale gelek ji we gel taxivin û ئێوە پێشتر قسە لەسەر ئەوە کرا کە ئەم کەیسە لەسەر ناوبانگی هەرێم زۆر دەکەوی ئێوە چۆن دەڕوانناوە؟ Me behs kiriye me gotî vê keysê me amaje pê da me got ev keyse dewrekê mezin yê înay serastê dewlî serastê eqlîmî serastê mehelî ev keyse ya mezin bûyî di vî babetî de ev rûke em pêşbîniyê dikîn em daxwazê dikîn ku Encûmenê Dadwerî vê keysê berf rengekê wisa yê dilxweşker bo me biçitin û der encamekê baş em ev rûke bibînîn ji vê keysê.